Evroka bu yekem can serterê çareseriya penceşêrê bi tîşkê lê sinûrê parêzgeha Duhokê bu yekemîn car e berê binyatê wê hate danan ji aliyê Serokê Hikûmeta Herêma Kurdistanê. Giringiya vê senterî çi ye eger hatû temam bibît bû xelkê sinûrê parêzgeha Duhokê ku ji destpêka vê salê heta vê dema em tê dane 700 tûjbûyên penceşêrê lê sinûrê parêzgeha Duhokê hatine tûmarkirin û her ku diçîtin weke Serokweziran bi xwe amaje pêkirî digel pêşketina teknolojiyê û amîrên serdem lê dîsa penceşêr di zêdebûnê de ye daxa ji welatiyan kir xwe biparêzin sporê bikin xarneka tendurist bixwin jîngehê biparêzin heta ku bi hev re bikarîn di vî şerî de ser bikevîn. Lê servê min jarê zêdetir radiwestim ji Diktor Efrasiyab Musa rêveberê giştiyê tendurustiya Duhokê dipirsim. Diktor Efrasiyab gelek bi xêr hatiye Kurdistan 24 spas bû vê derfetê. Evroka cenabê hewe jî amade bû di dema vekirina yan jî danana berê binyatê vî senterî de. Giringiya vî senterî çi ye bû xelkê sinûrê parêzgeha Duhokê ku yekem car e dihête vekirin. Bele spas ev demê baş demet K24 baş bitin. Giringiya senterê ew ku ev sentere berînkel parêzgeha Duhokê nebûye pêdiviyeka zora girek bû bi nexweşên parêzgeha Duhokê penceşêrê ku êkiş quraqê çareseriyê nexweşên penceşêrê ku tîşkê bêne çareserkirin. Berîneke nexweşên me tiviye çi bine parêzgehê diyên Herêma Kurdistanê parêzgeha Silêmaniyan jî Hewlêrê tiviye li wêrê çareserî wergirdwe. Ew jî bû bargiraniyeke ser her du senterên parêzgeha Silêmanî Hewlêrê ku xoşhalî ve li wêrê hatine çareserkirin lê ber zêdebûna jimara zêdebûna pêdiviyên nexweşa vê çareseriyê bû egerê hindê ku sirayeka dîr û dirêj wergirdwe nexweşa heta ev çareseriyê wergirdbe. Ev sentere dibîte hokare ku ev siraya dîr û dirêj nemîtir bû nexweşên parêzgeha Duhokê her wesa harîkarî bû her du senterê diyên parêzgehên Hewlêrê Silêmaniyê ku eger hatu nexweşê wa jî pêdivî bûn bihên senterê parêzgeha Duhokê vê çareseriyê werbigirin. Her wesa wek pêzanîn ku her nexweşekê çareseriya tîşkê wervêgirîtin nêzîkî $10,000 pitir dikevîtin her nexweşek ku vê çareseriya tîşkê wergirîtin ew jî hemî bê berember nexweş vê çareserê wergirtin hemî senterên çareseriyên nexweşên penceşêrê tîşkê. Diktor behsa gelek amarê cuda tête kirin bû tûjbûna xelkê sinûrê parêzgeha Duhokê bi penceşêrê. Cenabê hewa amareka rast heye gelo rojane çend kes tûj dibin çend kes bê canê xwe ji dest den. Amarê hêrîf minîn ku ez ji me te rojane çend kes giyanê xwe ji dest den lê ev sala heta berî heta hêvede nêzîkî 720 halet hatine tomar kirin nexweşxanê me wek çiş zaroka bin çiş mezina bin nexweşiyê penceşêrê cora cor yê xînê bîtin yê hestiyê bîtin yê penceşêrê memkê lê jimare û rêja herê zêtir ji hemiye penceşêra memkê nafafrete ku ji hemiye pitirtir heta nikel serastê Herêma Kurdistanê hemiye tête tomarkirin. Başa çaresera bi kîmyayî digel çaresera bi tîşkê çi cudayî heye bû vê nexweşiyê diktor eger bîner bizanin xirab nîne. Belê çareseriyên nexweşên penceşêrê çend daha cora çareserî hene dermanê kîmyawî hey dermanê biyolojiyê hey me hey niştergeriyeke girêkek hevît rakikin û çareseriya tîşkê adeten çareseriya tîşkê tê tevkarînan heke wekî girêkek hevîtin nehat bîte ne bervala bîtin cismî de tîşkî li wê girêkê ku ev girêkeyê dî pête wekî bijin kevî kirin û bête bin birkirin. Ev jî çareserî tîşkê qonaqeke here giring e bû çareseriya nexweşiyên penceşêrê. Başa demeke diyarkirî heye ku ev sentere bikevîte xizmeta xelkê bi temamî? Belê wek proje 500 roj hatine danandin ku ev proje bi timamentî xilas bîtin avakirin û dîzayn û davînkirina amîrên pizîşkî û her wesa meşqkirina karmend û nûzarê me ser amîra ku piştî 500 rojî dî ev proje hemî bikevîte karî de. Ev proje bi kujmê 16 milyar û 325 milyon dînar bu hatine terxwekirin ji laya hikûmeta
هەرێما کوردستانی بە سەر ئەرکی سندۆقە پەنجشێر هەرێما کوردستانی. بله. دکتور افراسیاب جناب سرک وزیران گلک تاکید لسر ژیانە که تندروست روتینا ژیانە کرد بۆ هەوڵاتیان بگشتین خەڵکی هەرێما کوردستانی گوتی خۆرنەکە تەندروست بخۆن وەرزشێ بکەن ژینگەهێ پارێزن ئەو چه فاکتەرن کوت بیتە سەبەب کانسەر چێ ببیتن؟ پەنجشێر gelek hokarêtên ku Penceşêr berbelav bîtene nav hawlatiya da ya nav mirova da her Penceşêrek cureke hokarê hey lêş hemiye wekî dibêjin ku hokarê here zêde ew in ku emre qeleviye jiyaneka nesaxlem bîtin wekî dibêjin riyada nebîtin cigara keşane û gelek bara pitir jî cîna tesîr dikin vê rasî. çawa dikarîn vê rêja zêde bi taybetî li sinûrê parêzgeha Duhokê kêm bikin em pêk ve di vî şerê dayîne her kes li cihê xwe çawa dişên? Belê her cureke Penceşêrê pişkînînê taybet hene ku wekî dewrî bû nimûne bû Penceşêra Memka Afret tiviya ser 40 saliyê de heta 65 salî de wek dewrî tiviya pişkînîna xwe biketin amîrê mamografî yan jilmal xwe pişkînîn bîtin her girêkekê pê bihesîtin çîte senterekê mamografî xwe fehesketin ew jî beşi'ê ku hindî zîtir bête destnîşan kirin baştir e ku de çareserî sinahêtir bîtin. Tabii curê diyê Penceşêrê her Penceşêrekê pişkînîneka taybet bê ku berwext bête pişkînîn kirin ev hawlatiyan ev nexweşe ku pê bihesîtin zîtirîn dem ku eger me tirsî hebîtin ku tûşî nexweşiyekê bîtin. Her wesa wekî heke nexweşiyeka Penceşêrê hebîtin dev deybaba an xeşk û biraya baştir ew e ku ew jî pişkînê nefsî curê Penceşêrê biketin dabzanîtin eger wekî dibêjin cînata eger bête veguhestin an jî ailekê de bîtin debzîtinîn dem xwe bihesîtin. Başa. Diktor Efrasiyab di dema bikarbûna hewa da korona bi ser dihat qeyran bi ser dihat hêjî şerê me gel Iraqê berdewam e şayisteyên derayên xelkê Herêma Kurdistanê nahnerîtin pişka Herêma Kurdistanê ji dermanan nahnerîtin hûn dikarin bêjin serbarî van astayîngiyan serbarî van kêşeyan serbarî nehnartina şayisteyên darayî li sinûrê parêzgeha Duhokê hikûmeta Herêma Kurdistanê çi karek kiriye ji bo pêşdestçûna sektorê tenduristiyê bigiştî divê dema hûn dest bi karbûne hewa çi kiriye bi kurtî ji kerema xwe? Belê wek îşaret bidin taban xizmetê sexlemiyê bargiraniyeke gelek mezin e parekê zor pê dibêtin ku mirov şêtin xizmeta hawlatiyê xwe biketin ser barê wekî dibêjin petaya koronayê wextê peyda bûn parekê xizmet parekê mezin viya xizmeteka mezin viya xizmeta hawlatiyê bikin. Xweşhalî ve ku hikûmeta Herêma Kurdistanê şiya terxankirina parekê mezin operêka karmend û nijdarê me ku em şên wekî şêwekê serkeftiyane dîfsanderê cîhanî bê petaya koronayê derbas bikin. Her wesa ew bargiraniya şerê Daeş ku ser Herêma Kurdistanê taybetî parêzgeha Duhokê ku bargiraniyeke gelek mezin bûye. Her wesa ev amîr û ev xestexane û evêt me heyn û ev karmend û nijdarê me û ev beşê dermana û ev beşê budcê me ye heyl parêzgeha Duhokê Herêma Kurdistanê ku em şayîne xizmeta zêdetirî 2 milyon hawlatiyê penaber û aware bikin Herêma Kurdistanê rastî û her wesa nûke jî ku sererayê hindê qeyrandê darayî û goşarê here mezin ser Herêma Kurdistanê ku heta nûke hikûmeta Iraqê budce neverekiriye an jî çi budce neterxan kirîne taybet bû sexlemiyê beşeke dermana têtin bes ev 2016 were hemî avîrên pizîşkî nahêne kirin bi Herêma Kurdistanê rawestandîne sererayê va qeyrana û hemî goşara jî wekî diyare jî projê stratejiyê here mezin têne danandin li Herêma Kurdistanê wek Wezareta Sexlemî û hikûmeta Herêma Kurdistanê ku şêtin pare bi terxan ketin
يعني امشين بيجين بيشفجونك هيل بله الكارت الساخلمية بيشفجونك باش يعني نوعي بيشفجتن و بودجاكي وكت بيجن حكومة هريمة كردستاني كو ترخان كتن كو بردوامة چاوديريا بله چاوديريا وزارة الساخلمية چاو خبدت خدمت الساخلمية كهالاتيت ما بيدوي بكتن جالك جاران جي وك حادثة وقت تشي بينا ريدان تشي بينا ايك شوان نمونا جي او ريدانا تشي بي الباجر كي حمدانية كو اندخوشت وانا همي بيدوي بن كل هريمة كردستاني چارة سريا خوار بكرن دەستێت هەوا خۆش بن ماندینە بن گەلک سپاس دکتۆر ئەفراسیاب موسا ڕێڤەبەرەی گشتیە تەندروستیا دهۆکی ئێوار باش